Ev dîmenên rasterast in ku li ser ekranê Rûdawê hûn dibînin. Agir her ku diçe gûrtir dibe. Tîmên bergiriya şaristanî li wê derê ne, dukandar jî li wê derê ne. Tenê berê berî cejnê bi rojek du rojan ev agir derketiye. Di 27 Şubata derbasbûyî de agir bi bazara Lengeya Hewlêrê ketibû herî kêm 100 dukan bi temamî şewitî bûn gelek ziyan jî li pey xwe anîbûn. Hevkara me Helebce Sedû niha van dîmenan dikişîne û wê agahiyan jî bide me li ser agirê ku derketiye, sedema wê çi ye, heta niha ziyanê wê bi çi awayî ne, li çend dukanan agir niha heye. Helebce zanyariyên zêdetir li cem te ne. Silav Nalîn. Nalîn li gor xelkê golbedeke hazir behsa wê yekê dikir dibêje zêdeyî nîv demjimêriye agir di nava bazara lenge de ketiye. Ev agirê vê carê li aliyê 100 metriye cuda ye ji aliyê dîtir. Li gor dukandarên golbedekê dibînin behsê dikin. Dibêjin ev cihê li vî alî Okay, baş, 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 Dibêjin ev cihê ku li vî alî dimîne bêhtir dukanan li xwe digire. Diyar e wekû dukandar behsê dikin dibêjin agirê vê carê gelekî bihêztir bû dukanên bêhtir jî ji xwe bigire. Kaka bo min bas bike dukanê te jî lê re heye? ئەوە دووەم جارە بە قورعە شک و گومانمان هەیە هەر جار یەکەم جار شک و گومانمان هەیە ئەوە ئاگر تێبەردە کاکە ئەوە چە مەعقول نییە بە قورعان ئاگر تێبەرەدەنەوە ئەوە چەند جار ئاگر تێبەردە باشە ئەم ئالیە زیاترە لە ئالیە دیتر؟ ئەوە زۆر جار تێ ئەوە چەند جار ئاگر تێبەردەدەن بە قەستی بە قەستی بە حکومەت. بەلێ. باشە ئەم دوکانێ چی و چینە؟ هەموو شتێک شتێک هەموو شتێک هەموو شتێک کاکە ئێرە کوانە شتی لەم بازاڕەکە هەرزانترە و پێیان ناخۆشە ڕاستی ئاگری تێبەرەدەنەوە چەند جارە جارە گوتمان قەینا دوو جار قەینا سێ جار قەینا مەعقول نییە بە قورعان بالێ خۆش. دەست خۆش نالین ئاگر گەلەکی بهێزە گەر تو بینە هیزێن بەرگریە شارستانی ئامادەن ئەلڤێدەکێ ji bo girtina em bêjin vemrandina vî agirî ew dikandarên gul vir amade jî hemî jî li gel bergiriya şaristanî li vêdekê amade ne ji bo ku alîkar bin li gel wan ji ber li gor ew tîmên ku heta niha li vêdekê amade ew tîmên gelek nînin ji bo ku vî agirî vemrîn agir gelekî bihêze ew dikanên ku şewitîne bêhtir dikanên em bêjin cilûbergan e. Lewma agir gelekî bihêz e. Agir hingî dibe ber û bi aliyê dîtir ve diçe. Ev em bêjin ev dikanên golbedekê agir bi wan ketiye aliyê 100 metrî ye wekû behsê dikin dibêjin ev dikan renge gelektir min ji aliyê dîtir. Nalîn rewş gelekî bihêz e ji ber wekû em dibînin dengê teqîna tê kirin. Renge ew tiştin nav de hene yan jî em bêjin ew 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 Helebce, çend tîmên bergiriya şaristanî li wê derê ne ji ber ku ez welatiyan jî dibînim hewla vemrandina agir didin. Belê Narîn. Çend tîmên bergiriya şaristanî li wê derê ne. Nalîn eger em bibînin Nalîn rewş hingî dibe beriv mal de diçe. Eger hevkarê min alîkar be em alî dîtir ve herin ji bo em bibînin agir heta kû dê diçe lê. Li vê dekê ne tenê hêzên bijin tîmên bergiriya şaristanî nalîn belkî hêzên asayîş polîs hemî jî li vê dekê amade ne alîkar in ji bo ku vî agirî vemrîn ji ber wekû me behsê kirî heta niha ew tîm gelek nehatine ji ber wekû behsê kirî. Kaka dukanê te lêre. Kura dukanê hemû alemê lêne baba gayî me têne bî wextî duenê wela hingû Şeb baş e. Nalîn Nalîn xal gelekî em bêjin torana eciz e. هەمووی گرتیە هەموو ستایە هەموو چەند دوکانن کاکە؟ زۆر هیچ دیار نییە جارێ وەو ها دەڕوا بایەکەی ئەوە دوکانی دۆشەک و بەتانیە هیچی نمایە 18 دقەی بوێتن هەموو سوتایە. ئەوە لە کەیەوە ئەو ئاگرە دەست پێ؟ 18 دقەی بوێتن تەقە کرا. ئەمە هاتم 18 دقەی دەویست. باشە دوکان ئەلێ تەقە کرا. دۆشەک و بەتانی و سەرچەفوانەیە هیچی دەرنەچووە هیچی. باشە تقریبا ئەم بژین زیان چەندە؟ دیار نییە جارێ وا دەڕوا و ها دەڕوا. دەڕوا. دیار نییە. باشە دەست خۆش وەکو خەلک البدەکە ئامادە دوکاندارن بهتر. Kaka dukanê te jî lêre? Başa xelk nalên xelk aciz e xelk Belê, belê. Ji ber mal û milkê we hemî di nava vê bazarê de bi taybet ku cejn hatiye hemiyan jî dukanê xwe dagirtine taybet piştî hatina mûçe xelk amadekarî kirine ji bo ku em bêjin xelkek were muşterîk were li vê dekê kelûpelan nava van de em bêjin va Dukanan de bikire lê agir hemî kire xelas. Eger em bînin bêtir ew dukanên li vê dekê ji bilî cilûbergan dukanên em bijin mehfîr in, doşek û betanî ne lewma hingî dibe agir bihêztir be û agir hingî dibe aliyê 40 metrî ve diçe. Xelk jî li vê dekê Helebce ew ew cihê ku agir lê derketiye ez bawerim ew cadeya di navbera 100 metrî bo 40 metrî de ye. Agir li wê derê derketiye. Nalîn dengê te nehate eger tu dubare bike pirsyara xwe. Min got li gorî ku diyar dibe agir bi wan dukanan ketiye li wê cadeya berîn ya berfireh ya di navbera 100 metrî û 40 metrî de. Wan beşê dukanan ketiye agir. Baliyê çilî de diçe zêdetir yan baliyê Nalîn qerebalixiyeke gelekî mezin heye Baş e loma Helebce. min baş dengê te nekir. Baş e Helebce. Lê eger em werin vî alî xelk jî li vê dekê amade ne. Belê. Belê ev dîmenên rasterast in temaşevanên Rûdawê ji bazara Lengeya Hewlêrê ku hûn dibînin beşek ji dukanên di nava wê bazarê de şewitîne. Her ku diçe agir gurtir dibe, berfirehtir dibe, hejmareke zêdetir ya dukanan digire. Li gorî dukandaran ev agir derketiye. Tîmên bergiriya şaristanî û dukandar welatî li wê derê ne hewla vemirandina agir didin. Ev di demekê de ye ku mûçe hatiye dabeşkirin, bazar bi rastî jî ev du roj in piçekî germbûnek di bazarê de Diyar dibe li Herêma Kurdistanê agir ev cara duyemîn e di îsal de ku bi bazara Lengeya Hewlêrê dikeve. Cara yekem di 27 Şibata îsal de ku gelek ziyanê xwe jî hebûne. Kar li ser nûjekirina ew beşê ku ziyan gehiştibûye, beşê ku agir tê de derketibû hate kirin lê dîsan agir derketiye. Ku bergiriya şaristanî gelekî amade bin wekû behsê dikin dibêjin eger ji aliyê 40 metrî ve xwedanê tankan gelekî amade bin wê bi zûtirîn dem de bikaribin vê vî agirî kontrol bikin. Agir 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 dibêjin ne zêdeyî nîv demjimêriye ne zêdeyî nîv demjimêriye li hingî dibê agir wî alî ve diçin. Xelk li vê dekê bangewazeya wan daxwazî wan ew e ku tîmên bergiriya şaristanî amade bin li vê dekê Daxwaz dikin kî bê li vê yekê amade bê xwedanê tanka bin eger bergiya şaristanî tîmên xwe bêtir binêrin ji bo ku kontrol bike eger em vê dekê bibînin. Bergiriya şaristanî ji vî alî ve hate diyar e ji aliyê 40 metrî ve hate derbas dibin tîmê wan derbas dibin ku ji vî alî ve kontrol bikin. Nanî eger ji vî alî ve kontrol bikin îdî nema diçê. Dikana te li heye? بە خودای ئی برادەرم هەیە دادە ژیان لەبەر خێریش هاتیمە بەو زمانی بە ڕۆژیمە هاتیمە یارمەتیان بم بەخوای هەر لە بۆندەی هاتینە بەخوای بە خودای دادە گیان حریق نهاتێ 20 دقیقە نهاتێ نا نا هەفتە چارەکەک ئاگر گرت هەم چوومە شەریکەی ساعة هەشت حریقە یعنی سی دقیقە لە حریقە باشە ئەڤە نها بەرگری شارستانی ئەوە تازە. دوکانە تە لێرە هەیە؟ دوکانە تە لێرە؟ دوکانە تە چییە؟ وا لێرە دوکانی چییە؟ نا دوکانم لێرە نییە. باش باش بێدەرە و خەلکە لێرەکە ئامادە نالی خەلکێکە ژی تەنێ ji bo alîkariya xelkê li vê dekê hatine li vê dekê amade bîne ji bo ku bê behsê bikin ji bo ku alîkariya xelkê bikin bergiya şaristanî ji vî alî ve jî hat ji her du aliya me hatine niha ji bo vî agirî vemirînin nalîn. Ew kelûpelên nava van cihan de em bêjin cilûberg in, betanî ne, doşek in, lewma agir hingî dibe bihêztir dibe û aliyê dîtir ve diçe. Tîmên bergiriya şaristanî ji wî alî ve aliyê dîtir ve hatibî ji aliyê 100 metrî ve na ji aliyê 40 metrî ve jî derbas dibîne. Derbas bîne ji bo ku kontrol bikin. Eger ji vî alî ve kontrol bikin îdî nema em bêjin agir dike alî dîtir. Nalîn teqrîben eger em behsê bikin heta niha nêzîkî 50 dukanan bi temamî her sûta welê hingî dibe agir bihêztir dibe diçe aliyê dîtir. Em li vê dekê amadeyîn ji li em bêjin dikandaran xelkekî xêrxwaz jî li vê dekê amade bîne. Destpêka em hatîn ji ber ku hêzên bergiriya şaristanî li vê dekê amade nebîn bi senekan bi dewlan alîkariya hevdû dikirin ji bo ku vî agirî vemrînin. Hingî dibe xelkek li vê dekê amade dibe nalîn. Baş e Helebce. Baş e. Helebce bila dîmenê te hebe ez ê car din vegerim cem te. Weke ku hevkara min Zekana Rûdawê Helebce Sadûn ameje pê kirî derdora 50 dukanin ku agir bi wan ketiye li bazara Lengê ya Hewlêrê. Ev bazar ku dikeve di navbera cadeya 100 metrî û 40 metrî ya Hewlêrê de li naverasta bajar dikeve nêzîkî 50,000 metr dûca ye rûberê wê zêdetir ji 2200 dukanan li xwe digire. Ev bazar di şeva 27 Şubatê de dîsan agir pê ketibû, ziyanê wê jî zêde bû, zêdeyî 100 dukan bi temamî şewitîbûn. Niha di bazara Lengeya Hewlêrê de ku beşek jê vekirî bû ew dukanên ku ziyan negihiştibûye ji ber şewata di meha Sibatê de, beşê din jî karê nûjenkirinê tê de dihate kirin. Di qonaxa yekem de bû ku zêdeyî 60 dukan dihatin nûjenkirin. Ew jî bi girêbestekê ku li gel belênderekê hatibû kirin bi kujmê 300 milyon dînaran ji bo ku bazara lengê bê nûjenkirin. Wekî din jî qonaxa duyemîn ew bû ku ew dukanên bi kirê hikûmet kiriya salekê xweş bû li dukandaran em jî wekû alîkariyekê bo wan lê berî ku qonaxa yekem ya nûjenkirina bazara lenge bi dawî bibe û cardin ew dukan bêne vekirin ku di agirê meha Şubatê de dawiya meha Şubatê de ziyan gehiştibûye ev agir cardin derketiye weke dukandar dibêjin dibêjin ew guman li wê yekê dikin ku di navbera yanî çi rojî de du caran agir bi bazara lengê dikeve gumana wan li wê yekê heye ku bi enqest ev yek hatibe kirin ev di demekê de ye ku em dizanin di agirê meha Şubatê de du kes ji aliyê esayîşê ve jî hatibûn desteserkirin li ser ew agirê ku li bazara Lengê derketiye. Ev cara siyem e ku agirekî mezin bi bazara Lengê dikeve. Sala 2018 jî eger li bîra we bê di meha cotmehê de bû agir bi bazara Lengê ket wê demê ziyanê xwe gelekî zêde bûn zêdeyî 1200 dukan bi temamî şewitî bûn karê nûjenkirinê çend mehan dirêj kir heta car din ew bazar hate vekirin. Ev di îsal de cara duyemîn e ku agir bi vê bazarê dikeve. Welatî ne, dukandar in, tîmên bergiriya şaristanî ne, li wê derê amade ne weke di dîmenan de hûn dibînin hewla vemrandina agir didin. Lê em dizanin bazara Lenge bazareke serê wê qepat e, dukan gelek tê de hene, wekî din jî bestek hene li pêşiya dukanan, erebane hene. Kelûpelekî zêde di nava wê bazarê de hatiye komkirin, cil û bergin, doşeke, betaniye, yanî hemû pêdewîstiyên nava malê li nava wê bazarê heye. Lewma di dema ku agirek bi vî awayî çêdibe li gel hejmarek ji restorantan, ji xwaringehan jî ku heye, hewla kontrolkirina wê piçekî zehmet e, hewla vemrandina agir zehmet e. Ez car din diçim cem hevkara min Helebce. Helebce te got ku tîmên bergiriya şaristanî ji aliyê 40 metrî ve hatine hewla vemrandina agir didin. Çend tîm in bi qasî ku tu dibînî? Nalîn, eger em bi deqîqê behsê bikin, nêzîkî demjimêrekî ev agir li bazara Lenge ketiye. Agir ji aliyê 100 metrî ve dest pê kiriye. Hingî diçe beriv aliyê 40 metrî ve diçe. Ev dukanên ku heta niha heta niha şewitî ew dukane ne ewey kevin aliyê 100 metrî li vê dekê xelkek gelek mezin amade bîne hem dukandarin hem jî eger em behsê bikin xelkek hatiye alîkariyê bike ji bo ku van vî agirê kontrol kir ji ber destpêkê. Tîmên bergiriya şaristanî vê dekê amade nebîn lê piştî em bijin wê wî agirî bi nêzîkî 20 xulekan tîmên bergiriya şaristanî li alî 100 metrî ve hatin derbas bîn. Lê ji ber ku lenge teng e, cadeyên wê teng in, hinekî kontrolkirin. Zehmet bî ji aliyê 40 metrî ve jî nîzîkî du tîman li wê dekê niha amade bîne, du tîm li wê dekê amade bîne, eve nîzîkî bicin deh xulekeyan li wê dekê amade bîne. Heta niha nizanin çend dukan şewitîne lê dibêjin ser 50 dukanan re. Ew dukan dukanên cilûbergan e, dukanên pêlavan e, dukanên betaniyan e, mehfîr in, doşek in lewma.